Ê kantona Qamişlo bi hemû navçeyê xwe ve em dibêjin bila serê malbata Rûken sax bê. Bi vê bûnê em hemû şehîdên azadiyê em bi bîr tînin û bi rêzdarî beramberî û bejna xwe ditewînin. Em dibêjin bila serê malbatê careke dî sax bê. Serê gelê Kurd sax bê, serê Rêberê Mirovahiyê sax bê, serê me serê hemû azadîxwaz sax bê. Gelê me yê bi rûmet wek em dizanin ev a rastiya me, rastiya gelê me û ev a rastiya şehîd e jî. Ji ber şehîd Em çiqas derheqê wî de biaxivin, em nikarin mafî bidinê de. Ji ber ew yê ku herî tenê rastiya xwe nas kirine, rastiya felsefa Rêberê Mirovahiyê nas kirine, ê dilpak û nazik in, ê ku canê xwe bike kirina pira xelasê ji bo vî gelî. Wek di şexsê Heval Rûken de bi emeliya xwe ya fîdayî ew dixwest gelê xwe bigihêne azadiyê, gelê xwe bigihêne xelasê, gelê xwe bigihêne wekheviyê. Belê çiqas em derheqê Heval Rûken rê hevalê de biaxivin em nikarin mafê wan bidinê de. Ji ber vê yekê em banga xwe li hemû dinyayê dikin. Li hemû cîhanê dikin. Em banga xwe dijminê gelê Kurd jî dikin. Em dibêjin hewqas êrîşê te dijwar bin, hewqas berxwedana me yê zêdetir bî. Hewqas em ê li ser piya bin. Hewqas em ê li ber xwe bidin. Hewqas em em ê şehîda bidin heta em bigihên misoger em bigihên azadiya xwe. Careke dî bi navê Meclisa Malbatê Şehîda em dibêjin bila serê malbatê sax bê. Em her tim em saz didin û sozê xwe nû dikin. Em ê li ser xet û rêya şehîda bin. Ji ber şehîd her tim em wan dispêrin dilê xwe de. Em dispêrin canê xwe de. Em dispêrin hişê xwe de. Em dispêrin jiyana xwe ya rojane de. Em dibêjin bila serê malbatê sax bin, serê gelê Kurd sax bin, şehîd namirin, şehîd namirin, azadî, azadî ji bo Rêber Apo. Em dibêjin bera serê malbatê sax be. Serê malbata heval Roken sax be, malbata heval Sara, serê malbatê sax be. Em diçin dest û çavê dayik û bavên şehîda. Ji ber ku şehîda ê gihiştin wek heval Roken, heval Sara û rê hevalên wan hiştin em bigihên vê asta gavên serkeftinê. Heval Roken, Em dibêjin îro Heval Zîlan di 96 a de çalakiyekî fîdekarî pir mezin kir lê îro di 2022 da de Heval Roken û Heval Sara bûn ji li tabûra Heval Zîlan derketin. Êdî îro hiştin ew gava xurt û serkeftinê heya niha berdewamê çalakiya van hevalan e. Ji ber ku çalakiya heval Zîlan ew tecrîda li ser Rêber Apo, îro heval Roken û heval Sara ew tecrîda li ser Rêber Apo roj bi roj giran dikin, ew tecrîd hat şikenandin. Lê em jî dibêjin ev hevalên me yî şehîd, hevalên fîdekar, çalakiyên pir giran û mezin dan kirin. Hebûna me bi van hevala şehîd in. Hebûna me bi fikr û felsefa Rêber Apo ye. Hebûna me bi gerîlayê serê çiya ye, bi HPK'yê, bi YJSTAR'ê, PKK'yê, bi van hevalan e. Lê em jî dibêjin heya dilopek xwîn di canê me de hebe, em ê şopdarê riya şehîdê xwe bin, em ê şopdarê riya fikr û felsefa Rêberê Rêberê gela bin, Rêber Apo bin. Û dîsî jî em dibêjin bera serê malbatê sax be, şehîd ne şehîda malbatê tenê yê, şehîd şehîda her çar perçe Kurdistanê yê, şehîda me hemiya yê. Heya dilopa xwîn di canê me de hebe, em ê şopdarê riya şehîdê xwe bin, şopdarê.